افبون چند سال لباجارên Rojavayê Kurdistanê hêza dezgehên ewlekariya hikûmeta Sûriya kêmbûye û vê yekê hiştiye got xelkên wan bajaran dest bi çalakiyên belavkirina çand û rewşenbîriyê û bihêzkirina bingehên civaka sivîl bikin. Her yek ji rêxistina aşna û rêxistina hevkar semînarek li ser pêkvejiyana aştiyane li bajarê Hesekê li darxistin. ام وەک رێخستنا ئاشنایە جوانە ئەم بگەلێک چالاکیان ڕادبن ji bo em rola ciwanan di civakê de xurt bikin bi taybet duwarê mafê mirovan û civaka sivîl de û her wiha belavkirina çanda hevjiyana aştiyane di nav pêkhateyên bajarê Hesekê. Di nava civaka bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê de gelek pêkhateyên cuda dijîn. Lewra li darxistina semînarên bi vî rengî û bilindkirina astê zanîn û rewşenbîriyê di nav çînên cuda yên civakê de karekî pêwîst e. Semînara me li ser têgeha civaka sivîl bû armancên civaka sivîl û bi taybetî li ser rola civaka sivîl di dewletên got krîz û qeyran lê çê dibin. Em li ser rola civaka sivîl axivîn û armancên wê û çawa civaka sivîl karibe bandorek erênî li navendên biryara siyasî bike û karibe guherînên erênî tê dibike. Berî destpêkirina xwepêşandanan li Sûriya, istixbaratên wî welatî her tişt li Kurdan qedexe kiribûn û bi taybet siyaset û pêşxistina civak û zimanê Kurdî û gelek caran jî xelkê nikarîbû navên Kurdî li zarokê xwe bikin. Ji ber godezgehên hikûmeta Sûrî navên Kurdî qebûl nedkirin û hikûmetê navê Helepça dikir Helîma û Şêrîn dikir Tişrîn. Girengiya civata sivîl heye gerolek mezin di hindirê civatê dibîlîze gikaribe pêkhatiye civanê civatê alîkar bin pevre jiyan bikin bi biratî bi aşitî bi wekevî berê derfet tune bû ev civatê sivîl rêxistinê civatê sivîl hebin di welatê me de lênu demokratiyek tune bû ana hinek bingehî çêbûyê tev giti derfetê mezin destê wan tune dîsa rolek bi aşitî mezin di hindirê civatê dibîzin. Di ezmûnên welatên ku wek welatê Sûriya şer û krîzên mirovî mezin di wan de çêbûne, xelkên destebijêr an gonixwe bi erkekî mezin radibûn ji bo rakirina civakê ji nav wêraniyê û bi belavkirina hestê berpirsatiyê hevkarî di nav hemû çîn û pêkhateyan de zêde dibû û bi hev re welatê xwe ji nû ve ava dikirin.